Helwesta me li beramberî vê vê nêzîkatiyê an jî vê şiklê ku rêbazê dana meşandin ku qoteya Kurda, rêjeya Kurda ne rast e heger em bêjin ev nisbeya ku hatî diyarkirin. Yanî çar bi yekê bi bêsiya dibine heşt meqadê Kurda li parleman. Di vir de ev na temsîla Kurda nakin. Çima temsîl nakin? Ji ber Kurd bi gelekî zêdetir in rêjeya wan nake di nava Sûriyeyê de. Yanî Kurd ne tenê li Cezîrê û Efrîn û Kobanê hene, Kurd li gelek bajarên dîtir yê Sûriyê hene. Meselen bi sedhezara li Helebê hene, bi sedhezara li Şamê hene, li Hemeyê hene, li Sahlê Sûrî, li Latqiyê hene û li Dera û seranserê Sûriyê yanî nisbetekî gelekî bilind ya Kurda heye. Heger em vê nakê erê bikin û em qebûl bikin, bêguman wê bibe wekî pîvanekî ku êdî nêzîkatiya desthilatê ji bo Kurda wê bi vî pîvanê ku yan jî rêjeya ku hatî diyarkirin bê û ji bo wê nake ti carî nayê qebûlkirin ku ev rêje li ser Kurda were ferdkirin ji ber di rastiya xwe de hilbijartinek jî çênebûye, îhsaek jî rast jî çênebûye û di vir de ev rêjeya ku heger were qebûl yanî hatiye niha meşandin û ji aliyê me de were qebûlkirin wê gorî wê nake wê di hikûmeta Sûriyeyê de, wê di sazî û dezgehên dewletê de, wê di destûra Sûriyeyê de, yanî di hemû gavên piştî vê nakê yê ku nêzîkî pêkhateya bibin, ew ê wê gorî wê nakê nêzîk bibin. Min ji bo wê me qebûl nekir. Yanî me got em vê rêjeyê qebûl nakin, em vê siyaseta ku rêbazên ne rêbazekî demokratîk hatiye meşandin, ji bo wê gerek em serê tifaq bikin. Bêguman yanî tifaqa demcê jî heye, ya ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk ya Rêveberiya Xweser û desthilata demkî ya Şamê de heye. Ew jî heta yanî astekî em karin bêjin demcekî siyasî eskerî ye. Yanî bêguman niha desthilata Şamê bê saziyan Rêveberiya Xweser nikarê Sûriyeyê birêve bibe. Yan jî em bêjin niha heta astekî hinek gav hatine avêtin ji bo xatirê em em hevdu timam bikin yanî ji ber ez wê jî zelal bikim em ne têne helandin. Em ne têne tinekirin. Em di nava Sûriyeyê nû de bi hebûna xwe em êdî beşdar dibin. Ji bo wê nake heta niha jî di aliyê siyasî de helwestê me ji bo xatirê va hilbijartina yanî vê rêbazê ku dane meşandin bi vî şekilî ye. Îro dîsa jî hatin ew kesayetê ku xwestin dana diyarkirin ez karim bêjim ku yanî hatin tayînkirin nav berê hatibûne zelalkirin ti hilbijartinekî zelal yan jî şêwazekî demokratîk nehatiye meşandin.